اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Rebbê xwe razî bikeyn, yanî îtaeta Rebbê xwe bikeyn, îbadetê bikeyn bo Rebbê xwe. Sê mehê bi xêr in, ji bo ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam Xwedayê Teala hediya şandiye. Sê mehên pîroz in ku mizgîniya meha Remezanê ye, seriya wî rehmet, navîna wî mexfîret û dawiya wî ji xelasiya cehennemê ye. Temaşevanên ezîz em ê li ser vê mijara sê mehên mibarek mîkrofonê xwe dirêjên xelqê xwe bikin. Gelo xelqê me li ser vê mijarê çi difikire? Werin em bi hev re temaşe bikin. Tewsiyekî pir baş e, tewsiyekî bi xêr e. Ecêba em îsal bigihîjinê negihîjinê. Eger em bigihîjinê em gerekî hinkî xwe tabiyê Xweda û Resûlê Xweda û van sê meha bikin. Sê mehê bi xêr in. Ji bo ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam Xwedayê Teala hediya şandiye. Ji bo însan bigire ku xêrkê qezemîş bike. Xwedayê Teala li wê dinyayê hinkî ciyê wan belkî fire bike. Bide xatirê Pêxember, xatirê van mehê mişeref. Van mehê mişeref Xwedayê Teala nedaye tu ummetî. Zêdî ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Daye me van sê meha, meha Recebê, meha Şe'banê, meha Remezanê, van îda, van xweşiya, rojê înê, van tişta daye Îslamê, daye misilmana ku em jî tewsiye bikin, em tabî bibin, em hereket bikin ku Xweda ji me qebûl bike. Bê tenê sê meha ne her 12 meha de debî em Rebbê xwe razî bikeyn. Yanî îtaeta Rebbê xwe bikeyn, îbadetê bikeyn bo Rebbê xwe. Bi sê meha ne de ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sunneta wê ya sehîh çi kiribîtin em jî misilman debiya wê bikeyn. Özellikle em zor dua bikeyn bo ummetê. Çunke ew wextê em berê xwe deyne ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanî ummet têk çûye. Her kesek bi xwe dikêşît, her kesek dibêjît ez. Ne bîlînca ummetê maye name da ber wê hindê em zor zor wê sê mehane da tabi her dönem her wextekê de dua bikin ku ummet bibî te yek înşallah. Van sê meha ji ummeta Mihemed re Misilmana re kişa xêr û xweşî be. Xwedê Teala tê qismetê me û ummeta Mihemed kişî înşallah. Xwedê ji ana da xêra wî xêrê me ji ana da qebûl bike û Xwedê Teala vê nexweşiyê ser me û gedê me û ummeta Mihemed Misilmana kişa bide alî însanan. Xweda dibê umûda xwe ji Rebbê xwe meqetîn. Yanê li vir de Xweda dibê çi? Yanê Xweda înnellahe tewwab û rehîm e, Xweda înnellahe xefûr rehîm e, Xweda efûkar e, la teqnetu min rehmetîllah. Xweda dibê Ez efûkar im, ebdê xwe efû dikim. Ebd dibe îsanî bike, dibe xeta bike, dibe guneha bike, dibe bikevê em bêjin kurmancî dibê dikeve çamûrê. Xweda dibê firsat. Sê meha aslında firsatekî ye. Firsatekî ye. Xweda dibê ez ebdê xwe hes dikim. Min jê re derî vekiriye, min jê re pace vekiriye. Kîjan derî de dikevê bira bike, kîjan pacê de dikevê bira bike, bikevê. Xweda dibê yeter kî bira tobe bikin, tobekê nesuh bikin ama. Awan meha de Însan ji serî ewil de ji nefsa xwe re dest pê bike, tobe bike, îstîxfara xwe bînê. A dudiya zî lazim e mana Quranê bixwînê, heyata Pêxember aleyhîsselatu wesselam bixwînê, heyata sehabiya bixwînê, ji mala xwe de pêşî ewil mala xwe de dest pê bike. Yani zarokê me mesela heyata Pêxember nizanin, heyata sehabiya nizanin. Yani em dikarin cem cem seydakî, cem melakî ya da cem alimekî em ji xwe re waaz û nesîhata em ji xwe re hîn bibin. Di sê meha de Pêxember aleyhîsselatu wesselam tim tavsiye wî dibê tobe bikin. Tobekê nesuh bikin. A dudiya û zikra bikişînin Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah yani gelek zikir henin. Em tobe bikin û ji te re bêjim em karibin qeza me hebe di vî sê meha de em qeza xwe bikin.